Aborî û bazirganî û ewlehî û asayîşa cîhanê beşeka mezin ji ecenda karê kombûna welatên Başûrê Rojhilata Asya nasyar bi ASEAN bi xwe ve digiret. Serokwezîrê Sengapor ewa mêhvandariya kombûnê dikit di gotara destpêka xula 51 ya ASEAN daxwaza yekrêzî û yekgirtinê dikit li dema aboriyê Başûrê Asya rêprî gefan dibe. The rules-based multilateral trading system. Sistemê bazirganiya piraliye Asya keftiye bergivaşê û zor giringa ASEAN sistemê piraliye û havkariya bazirganî xurt biket. Wezîrê Derveyê Amerîka Mike Pompeo got Korya Bakur hêjta dûr e ji bicihkirina sozên xwe bo ji navbirina çekê navokî û hêjta berdewam e li ser zêdegaviyan bi ser biryarên civaka ewlekariya Netewên Yekgirtî û piştgiriya welatê xwe bo aştiya herêmê tekez kir. Em rêzê li bizavên berdewam yên ASEAN digirîn bo bihêzkirina aştî û aramiyê li deverê û piştevaniya deselatdariya qanûnê li derya Başûrê Çînê û berdewamiya cezayên qayîm bi ser Korya Bakur de. Çînê nîgeraniya xwe li bizavên yekaliyên Amerîka derbarey zêdekirina bociyê li ser alavên Çînê diyar kir û daxwaz ji Amerîka kir dest ji vê siyaseta aborî berdet ji ber ku bandorê li ser hêza aboriya Çînê naket. Serederiya digel hevrikiyên bazirganiyê digel welatên di bi qanûna xwecihî û çalakiyên yek alî şaş diye û zêdegaviye bi ser biryarên rêkxistina bazirganiya cîhanê û ev reftara wê ziyanê bigihîne Amerîka. Ewropa û çendîn welatên Asya nîgeran in li ser siyaseta aborî û bazirganiya Serokê Amerîka Donald Trump û di kombûna ASEAN de nûnera Yeketiya Ewropa ew nîgeraniya îna di ziman. Em digel azadî û rewahiya bazirganî de ne. Ewa qazancê digehînte hemî welatan, ne şerê bazirganî. Her wesa em digel aştî û aramî de ne. Ji ber ku em dizanîn hevrikî di vî demî de bandorê bi ser cîhanê dikin. Kombûna salane ya ASEAN derfete bo çendîn welatan kêşe û aloziyên dualî behs bikin. Tevî ku Amerîka û Îranê çi niyaza kombûneka cuda ji ASEAN nînin lê wezîrên derveyê Amerîka û Tirkiye li hevhatinek pêk înan. Wezîrê Derveyê Tirkiye Mevlut Çavuşoglu dibêjit em karî bi hev re dikin bo çareserkirina aloziyan bi taybet pirsa cezayên Amerîka li ser Tirkiye û dadgehkirina qeşeyê Amerîkî Andrew Brunson. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.